Ev heyne sala 76 were îptîdayî min ê dest pê kiriye ke min berî vêga vê ji got me şolê sêva dikir dest pê kir. Vêca piştî sêv ji Îran û Tirka înan yanî mesrefê xwe ne derê xist xelkî dest sêva li menteqa dîna yanî sada 80 sadê dest jê berda. Û min di şolê xwe xwe jî dikir. Piştî gav me dest avête tê kar navî Doktor Zihêr El Amilî bû xebî zanayê tirî bû û Yusuf Werde û Deryawîş Înîşkî Kak Emîn Amêdî û evana hatine dest min û me dest tirî kir. Vêca sal ewlen me tirî çand ser dara bû bo wî wextî dar jî baş bû yanî ev pêşkeftina nebû. Piştî gav Hikmetê jî hewl da çend berê bihar ewil dest pê kir ku keprek li wêrê çêkir bû Mehmed Selîm Berbiharî û hindek heriftî û ez jî çûme pêş wêrê û me ekim gote de Doktor Zihêr ew jî me dîtin û piştî gav fan nedef me me dest pê kir heriftî me çêkir û paş me kir evî jî bes Me jî şol kir yanî çandin vê şol bo bête kirin. Ereb bêjin kulî şey bîl emel. Te emel hey tiştekî bo te bêtin bez bêjî kulî şey bîl emel îlla zirae bîl emel. Ziraetî vê şol dikey. Yanî nayê te lif lifandin vê tu şolekê dirist dikey rêk û pêk. Nebêjî ev rû baran est û bayê xwe beye doz ba dê çime erdekî vê tu şolê xwe bikey heke tu kebrekê çêkey amûdê te tu law bin di mêwê te bejnê tan rast bin qustan nadirist bîtin û vêga bêjî ez tişta fêr nebûyme. Yani ev me gelek hewla Ew xol Kurdistanê xirê ew Doktor Zihêrî û derya wê Şîkak Emînî Yûsifî êka çêkirî û ez jî hinde cara digel çûm 124 sinif me yê xirkirîn ew kitêba li deh min hatirî yê xirkirîn ev yê întîcê Kurdistanê 124 sinif û piştî gav jî gelek sinif her rêka Rêveberiya Giştî ya Çanda Duhokê û gelek deverê dijî yanî ev hindek li xaric. Kak Xalidê li Enkawa û ewî hindek xizmek hebû li Emrîka wî çend sinfek înan û heke evê min gotiye te rêvebera ya çandê çend sinfek înan hindek Kak Emîn Amêdî înan û evê min gotiye te Doktor Zêdî çend sinif înan di nav hindeka bijim ku Sîvlîn, Kondar, Balîr, Filîka, Tiroba, Bulgar, Beytemûnî, Buhrizî, Yaqûtî, Ebasî, Xîzabî, Hîcazî, Rîgolo, Kîng, Emrîkî, Rûsî 5, 7, Barlêv, Sipêrya, Çornî, Kornî, Wîlka, Kardînal, Krîmson, Eswed Qarî yanî reş dixwînît û vî weno vî to miskato masto to brêto to bilako vij heta vî me kij evel def me hîma tişt ev xelkê me yê dihokî îşiyê mazin divêt hindek diteyn tirî çavat xwe neke çavat bînin ewan ew ne'divêt ne ku tamê heke ez bim hindek sinfê teyn prensîs baştirîn yanî gelekê nazik e îşî wî jî biçîk e û şikilî wî jî gelekî ciwan nîne bes xelkê me yê dihokî Hema am xelk dinyayê xirê îşê mazin dibêtin, lewnê can dibêtin. Hema daxwazê ji hikmeta Herêma Kurdistanê dikin, me tiştê me gotî bo me ket û sinora bigirîtin. We neketin pîvaz û pitat û fêqiyê ji derveyî welatî bête vêrê wî yê me. Vê gavê buhayê me heket îş îlaw bîtin 1000 dînara diçîtin. Yê baş e, paqij e. Bes vê gavê em qir hikmeta me mihawile bikin neşit pêş gînî ket pîvaza bete Tirkî yan Îran yan wetenê Erebî.